Hevdem digel gehiştina alîkariyên mirovanî bo bajêrkê Muademiyet Şam ya dûrpêçkirî ji layê hêzên hikûmeta Sûriye ve ku 12,000 kes ji nebûna xwarinê û çavdêriya saxlemiyê dinalin, Konferansa London soza alîkariya mirovanî bo penaberên Sûrî bi 10 milyon dolaran bo yarmetiyên mirovanî û perwerdê û saxlemiyê û peydakirina derfetên karî da. Wezîrê Derve yê Amerîka banga cîhanê kir bersiveka lezgîntir bidin. If people are reduced to eating grass, Eger xelk gehişte wî astî giya û belgên dara û heywanên sercada bixwin, da roj bi rojê bijîn, ev e wijdana cîhana pêşketî birîndar diketin û bersivdan berpirsyariyetiya me hemûyan e. Bersiva cîhanê bo qeyrana mirovaniya Sûriye ji pêşbîniyên hatîn kirin bi hêvîtir bûn ku soza berhevkirina 10 milyar dolaran bo sala 2016 hatine dan û 5 milyar dolarên dî heta sala 2020. Never has the international community Civaka navneteweyî çi caran di rojekê de hinde dirav bo yek qeyrana mirovanî peyda nekiriye. Serokwezîrê Berîtanya ew ê mêvandariya vê konferansê kirî ragihand ev pare wê jiyana milyonneha kesan rêzgar biket û her wesa wê derfeta karî û perwerdê bo penaberan berdest biket. We can provide the help that Syrians need now. Em dikarîn alîkariyan bo pêdiviyên Sûriyê ji xwarinê û dermana berhev bikeyn ku ev e dê jiyana wan di vê salê de parêzî. Lê girîng e em alîkariya wan bikeyn. Ew bi xwe jiyana xwe bi rê ve bibin heta vegerine welatê xwe. Kombûna yek rojê li jêr çavdêriyeka parastina qayim hate pêkînan bo alîkarîkirina 4 milyon û 600 hezar penaberên Sûrî li welatên hevtuxîb digel Sûriye wekû Urdun û Libnan û Tirkiye, her wesa bo alîkarîkirina 6 milyon Sûriyên mişextbûyî di nav welatî de. Helgira Xelatê Nobel û berevankara mafê perwerdê Melala Yusufzey mixabiniya xwe li ser berdewambûna demdirêja hevrikiya Sûriye diyar kir. When looking at the announcements made today, Temeşeya ragihandina ev ro bike. Hêviyek mezin dide zarokan bi paşerojeka baştir û aramtir. Û ragihandina Amerîka bo berhevkirina 300 milyon dolara bo perwerdê hêviyek mezin e. Konferansa London ya duhî pêşembê bi çend demijmêran ji ragihandina Netewên Yekgirtî li ser paşxistina danûstandinên aştiya Cinêv bo demê sê heftiyan dest pê kir. Welatên Yekgirtiyên Amerîka, hikûmeta Sûriye û hevalbenda wê Rûsye xeta barkir bi astengkirina danûstandinên aştiyê li demê Wezareta Derve ya Rûsya piştrast kir ku ragirtina kombûnên Cinêv wê dem kurt bin. Her wesa Moskow bersiveka sist hember konferansa London da û li ser astê balyozê xwe bo London Alexander Yakovenko beşdarî kir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.